Piştî hewla kutedaya li Tirkiyeyê komkujiya Roboskiyê jî di saetê rojevê. Hikûmetê biryar dabû ku ji bo xizmên ku di komkujiyê de jiyana xwe ji dest danê qerebû bêdayîn û ev dosya girtibû. Lê malbatan ev qerebûyê rêd kiribûn û daxwaz kiribûn ku berpirsiyar bêne darizandin. Niha hikûmet diyar dike ku fermana komkujiyê ji aliyê endamên cemaata Fethullah Gulen ve hatiye dayîn û dibêje dê dosyaya vê dozê ji nû ve bêvekirin. HDP jî dibêje eger ku hikûmet di wî warî de dilpak bê ew amade ne ku piştgiriya hikûmetê bikin. حتی هنگی حواله یک بین حتی هنگی همبری گله کرده دیگ ده اتفاقا و هبی همبری گله کرده دیده دیگ ده قتلیام و انبیجی لسوچین انساناتی الکرن لئیرو هات و معنی دمکو کیشمل بشاوطه يعني کیشمل همبری وی ملیدی ده رابه يعني او سوچین کو هرما کردستان ده داین کرین او سوچین هرما کردستان ده کرین یه بکن بناسه وانه دیده yani. Parêzvanên mafê mirovan jî ji nû vevekirina dosyaya Roboskiyê erenî dinirxinin û daxwaza vebûna tevayiya dosyayên dinên komkujiyan dikin. Tabii Roboski katliamı ile ilgili olarak gerekçe ne olursa olsun Metevan dixwaz ku lêpirsînekê samîmî bêkirin. Lewra ti komkujî ev qas eşkere nayên veşartin. Redkirina dadgeha Makezagonê ya derbarê daxwaza me ya divî warî de ji xwe sosretiyek bû. Em hêvîdarin ku hikûmet dosyayên komkujiyên din jî ji nû ve veke. bir usul eksikliğini gerekçe göstererek başvurumuzu reddetmesi de aslında bir skandaldı. Di 28 berfanbara sala 2011 da piştî bombebarana artêşa Tirk li Roboskiya Şirnexê 34 mirovên sivîl jiyana xwe ji dest dabûn. Raya Giştî dixwaze ku komkujiya Roboskiyê ji bo ti armancên siyasî neye bikaranîn û dixwaze bi awayekî ciddî berpirsiyar benê diyar kirin û benê darizandin. Kemal Avcı, Rûdaw, Enqere.